Miroveke har ser şareekî kiçkek jinkeka gel da. Û tu ne tu yê kiçkê nanyasî ihtimale bes tu yê kurê nyasî. Eva dê çinho kine heşa. Ê bira belkî xîşke belkî ha mirovekî wî ye belkî me te belkî xale te belkî belkî heta dîmayê bû resen hizra gunehê bû resen hizra xeletiyê. Eva hişyar bin însan teserruê neket lezê neket biryarê de vêca xwe gunehkar kel dev Xwedê. Her wesa nuxta dî eva ye gelî misilmana yê însan tevê te hizra xirab de geley cara eger tu uzra bo xwe danî nebînî uzra bo bîne. Uzr çi ye? Eva tu bêjî po belkî ev sehbe tu sabît. Po belkî eva ji ber hindê ev kare kir. Gelek cara hinde mirov erdekê riniştîne êk li ber rav çî silav neketî ha digaz ketî filan kes. Silav nema hema çi wisa ê bira belkî aş xwinîne belkî eciz e belkî hawê jinka xwe şerekî kiriye ji mal derkeftî bi cema dinya ber çava tarî bûy ya uzrekî bû bigire. Belkî tu nenyasî belkî berê xwe neda te belkî ji bîr kir belkî heta dîmayê. İذا ner karekê te dilê te nebû re'sen rexnê lê bigire. Bêje belkî belkî. Ji ber hindê kiş ula êkê zanayê me dibêjît Hemmadî kurê Qessarî Xwedê jê razî bît. Biştin İذا zelle axun min ixwanike fatlub lehu tis'îne uzra. Subhanallah eger hevalekê te ketet xeleke xeletekê de tiştekê de bi dilê te nebû gotiye tu uzra bû bigire. Heftê uzra tu bû bigire heftê bêje belkî hosa bît belkî hosa bît belkî ho kire belkî nezanî belkî heftê uzra bû bigire. Subhanallah. Wallah tu gelek cara tu uzrekî bû bigirî tu nakeviye zir xirab de.